نزیکاتیه که جگو کرده دبی برای خودان ماف کن نزیکاتیه که هر کم دبی جنا ام برجواندی خواهی به ترکی را ام بپاریزم نهاد دداویه ده چه yani derdike ve hatta despeka hazar mehzini esas perçebune ki pırmezin nava kurdad hey yani perçebuna nava kurdad bi Kemal Atatürk despene kiri esas du vakti Sultan Abdülhamid de pır brenge ki balkeş derdike ve gode çava dibe vakti bu Ermeni Rus sozat edin Ermeniya dibe dişi Müslüman Arabın işte emin devlet yok çekin Ermeni dediğin hem beri devlet Osmani radımın çünkü dibe devlet Osmani lavaz buyu emrabın emeği bişadini radımın dediğin trajediya meya rojlat danavin evjid nevi rediminin dön beriye ki Asuri ve bu Mustafa el-Mirza Dugo emak Ermeni dugo Musa pardon bak Suriyan Asur dugo em tiştek vaat bejin goye ki gonaye goem dibejin o ki Rusa evjinaye yani dedi Rus ingi Ermeni benda Rusa malum dedi Rus ne adını adesas olan harikayı Rus naye İdi buyut dedi o ki metalogik yani düve az dedi na Sultan Hamid çıktı Abdülhamid Elviye abadıkı Elviye el-Hamidiye jerbejine askara çıktı ki o asker Kurdun ve bu Kurdan Ermeniya dıkın o Kurdiye kovan tecnid ki ben Ermeniya dıkının ve bir rengi düşmanatiya Ermeniya Kurda despedi hatta naşin Ermeniya me afu nekili yani dedi emtizanın jüve çağıya bitti siyasette Abdülhamid bir rengi despedi Abdülhamid duvan Elviya ve ev dıkının Ermeniya dıkının bişti ija vakti ko Bedirhan pekwan radibin ija aynı Elviya Bedirhan dıkın ووزع الشرخ دنابري كرداد او يعني آباد به وبردوام بكم تي حتى دما كمال أتاتürk دوی demet işi Ravşa Mamaki Kurda perçeyi biçim rengi perçeyi du teyar yani du alihene aliyek dibeje dibe her bir Türk'arı birbiriyet ve em hükme zat içebikim ve böyle hakkı ve Türk'a ve kebim aliyek şi dibeje dibe na dibe em sevkabuyne bixwazim ev bu ali esas İngiliz işvar bu kartinin ve Türk işvar kartinin İngiliz ye bakur bu işvar bu kartinin Kemal Atatürk vanjı ye başur işvar bu kartinin bu herhalde pevistik o enveyajı pır baş bufinin duvarı sosyolojik de duvarı civaki de biraz diye yani tabaka ya evet çıkmayacak yani ye anbejin ağayı, bedi, zengini, musakafın biti meret çınabi dedi yani o tabaka alemi vakti koşukarı dedi kardı kırış bu olat yapar ev jiş para persgereki aşirti, persgereki malbati, persgereki yani şahsi privilegiation mesela de diro kamet tişten pır merejet fedi dikehen Sultan Selim Yavuz Şaver dibeje, İdris Bedisi dibeje bütün dibet nafad mire ki diyar bikim İdris Bedisi diçi civin juarçet ki 28 sene ki aşire kurda dibet na bera Sultan Selim Cumhuriye ki diyar bikim o dibejin astiyar je kure brefar herpakos goti ey herpakos alçak madem de minahvast ezliser hüküm benim تبدأ هيك كرد برا أول سربان تجمع دا خدمتكار ماي ترس الجيفانا تشتي ديرو كين işte أو ديرو أو قاليمة مخابل درباسي و مجاريج دبن شبوجي مثلا أو تشبيجن إنجليز تشبيجن ده مثلا موصل ده بيا بربرايا كي أشكال ده بيكبروني إنجليز دبيجن دبي فرنسيجي بيا دبيجن دبي كردا نونرك خوي وحمو كرد لسرمي ببنيت دبي نشان يعني هيدا لكن دبي كو فياجي حجت بجبوكو ديستوكا سرمي بكن اسبراجي غيركي مرا علي كي وهاجي ببينا حجت آوا كرم اما مخافن امريكا ربيا بربيجي çünkü birine kime müsahay birina perçebune birina ne hevgürdüne bebirengem için
için Lozan'ı. Neyse navnetevi vahat için, o hemşi vahat için Lozan'ı. Lozan'da ev çedibe, yani nikaş çedibe, kurnamadan. Kurd, hatta İsmet İnönü dibêjin, İsmet İnönü şu tarafı Türkiye, İsmet İnönü dibêjin dibe ez binavê hem Kurda hem Türka hatin. û dibê ji xwe parlamenterê Tirkiyê jî parlamena, oqas parlamena Türkiye, oqas jî parlamena Kurdayê. û bi vî rengî dest pê dikin. Mijara Kurda tenek mijarekê di nîqaser tê çêdibin. Ew jî mijara Musul. Wekî dinê wekî Kurd nînin. û di ittifaqîya yani di muaheda Lozanê, di peymana Lozanê de madde tên biçîkirin. Divan sed û çil û sê madde de gotina Kurdî derbas nabin. Divan sed û çil û sê madde de hudûda diyar dikin, hudûdê coğrafî, ev meselê na dibêjin madayika wan diyar dikin, meselê cinsiyetê diyar dikin, û meselê siyasî diyar dikin. Walhasıl û ji xwe re tifasîlînin û ji bo rojhilata navî jî xwe kirin. Bi vî rengî yani biryarî wiha girtinin bi rastî eqlê insana jê nabin. Yani dibêjin mesela divê eger Kurdek li ser xetê bin, dikare erdê xwe eger dixwaz biçî bin xetê, dikare erdê xwe ser xetê bêlin, ama o erdê wî ye. Bes wextê çû bin xetê, dikare ser lêrê xwe xwar bibe, û derbasî bin xetê bibe, îdî ew erd çawa dibe çawa ya ew wir bi. Erd wir bi, ew jî wir bi. İdî xeyar ya wî. Ev ne tenê ji bo me, ji bo Ermena jî wisa, ji bo Yunanistanê jî wisa. Yani çawa dedi, yani tiştekî tu meqesê didê, yani insan kirini tu perçe, malbat kirini tu perçe, aşîret kirini tu perçe, ax kirini tu perçe, serxet çêbû, bilxet çêbû, walhasıl yani bi vî rengî. Siyasetekî wiha biryar di derbarê me dikirtî. Wan biryara dir, di sê mijarheniyê ku me alaqadar dikin. Ji ber em nikarin sed û çil û sê madde vê derê birêz bikin. Du mijarhenî. Yek mijarekî di derbarê Kemneteva de û yek jî mijarekî derbarê pêkhateyên yê Tirkî de ye. Di mijara Kemneteva de ew dibêje İsmet İnönü dibe em Kurda wek Kemnetew pênasa nakin. Tenê dibe milletên ne Müslüman em ê wekî Kemnetew em ê pênasa dikin. Ew jî kînin? Ermenin, Suryanin û Keldanînin işte yani milletên yê Hristiyan. Esas zaten dibên Hristiyan jî. Awana wek Kemnetewan pênasa dikin, tabî di hundirê wê peymanê de li ser meselê Hristiyana pir radwestin. Yani dikirin garantî. Zimanê wan, tiqûsê wan yê olî, her wiha mal û milkê wan, yani wana hemû heta radeyekê dikirin garantî. Yek madde heye, dibêjin pêkhateyên dindirê Tirkî de, yani hemwelatiyê yê Müslüm yê ne Türk. Dibe ew hemwelatî pêwîst bi zimanê xwe ji te bêjin mafê wan hemî wekî Tirka bin. Maddekî wiha derbas nebin. Fakat tiştê balkêş li vê mijarê de mesela yê Hristiyana bi şertekî wiha girêdidin. Dibe ke eger Tirkî veya pêk neye wê Hizbetul Umem têk ev dewrê din.